Gera sêyem danûstandinan Îran û Amerîka ya navokîLi Omanê bi dawî bû. Iran and America on the day of Saturday, the 26th of April, are holding the third round of negotiations in Oman. Wezareta derve ya Omanê roja şemî 26 gulanê ra gihand. Gera bêya van gotubejan de hefteya ve berdevam bike. û bi awayekî demkî çivîneke di asta bilinde bo uçe gulanê, şemî 13 gulanê hatîye destnîşankirin. Şandên Îran û Amerîkayê li vê gera danûstandinan vek her du gerên berê bi serokatiya Ebas Îrakçî, Wezîrê Derveyê Îranê û Steve Whitaker nûnerê taybet ê Donald Trump bûn. Lêbelê ne arakşî û ne jî Whitaker hurguliyên danûstandinan nedan. Di gera sêyema danûstandinan de, komên pîspor û teknîkî jî amade bûn û pêşnûmeya rêkeftinê gotûbêj kirin.